Ji bernameyê de dem baş temaşevan neca em bernameyek nul pêşberî wene divê bername xwe da em li Amedê em ê karekî taybet îro bi hevdura bikin. Birastî ez ê ji careyekê me vî karê bikim. Ev karê ku îro em ê bikin. Ez basa straforê dikim. Temaşevan neca strafor di salên dawî de ket jiyana me. Me bi xwe dikare înşaat da Zambûlê gelekî kara da têbkar anîn. îro jî em ê bikevin nav karê straforê. Karekî çawa ye, beşê çawa ye, zehmetiya wî çawa ye û di jiyana me da di çi da têbkar anîn em ê wana hîn bibin. Ez amade me gel ku hûn jî amade bin kerem kin em dest pê bikin. Temaşevan neca hediye diyem dikevin navkar. Niha birastî keke Cafer meselê da hevdû nas kiribû ji bo ku em vî bername bikişînin. Hinekî em sêda bêjin tu çawayê başî. Savê herhevî hûn jî başî ser çawaratine savê. Niha em ê îro karê straforê hevdûra bikin. Ser çawaratine. Ser çavnêşê em gelekî spas kirin keke Cafer. Karê straforê karekî çawa ye. Li vir hûn çi dikin? Sivik strafor ji me re avana ji fabrikê tê ê germ û sermênin. Em dibin dur bi makînê destena dinêyê ji me çi bixwazin îşat, çi malzeme bixwaze em wa destenana dinêyê. û em tûnin makînê jê dikin, em dibin hêla wê lê zena rêwe bidin mêderê jî. Evet, ji xwe me hemû beşê dikişînin beş beş. Cê em xermerca wî davên ser. Hinek malzemeyê di makînê derbas dibe, hinek henin em desta çî dige, desta xercê davêneyê. û bu awî yanî ev strafor usta ji wara vî şeklê tê ne? Ji me re ew awî bi kutik halî ez mer wawî tê. Ji mer wawî tê em li hundir destena neqişa dinêyê. Belê. Ev ji kur tê li Amedê ez li Amedê heye, du ciha sê ciha li vel Amedê heye li vê derê ji me re tê. Hûn tenê dişînin înşaat yan jî tiştekî? Em din înşatê jî, özel sektör jî, malzeme ji me dixwazin em didin yanî hemû dera em didinê. Belê. Niha em ê çi bikin mesela hevra vêga em ê vêya barkin hundir ne? Em ê bibin hundir, em ê makînê jê bikin, makîna CNC ayrî jî em ê ya jî bişuxulînin. Yek bi yek em ê bişuxulin niha serê de em ê barkin û hildin. Wisa em dest pê bikin? Em dest pê bikin. Devaşevan necan beşa xwe yekem em dest pê dikin em ê navan strafora bar bikin bibin hundir. Temaşevan neca mesrafarê xwe bar kir anî nav atölyeyê hûn dibînin serê me. Kirejama belî nasam gelekî westiyekê Cafer. Westiyan çawa germ jî. Belê. Ji ber germiyê jî em westiyan rast vere. Rast hem germe hem toz û terpela straforê gelekî zêde ye. Ji derva sivik xuya dike. Yani sivikê jî ew ji ber ku hûn ekî mezin. Sivikê mezin hekî dengesîz dibe me re nikare bikin. Yek tane nikare barke. Yani. Gelê du kes bi hevdura bar bikin. Na ev strafor ji xwe te got ji Amedê ji me re tên serî da jî. Li vê derê fabrika wî jî madde wî petrol e. Ji dervê Tirkiye ji me re tê. Belê. Tê fabrikê işlemiş dibe, ilacî wê yê davênê qalibî wê yê davênê çê dibe jê dibe. Giş û çîza te giyekê. Hemiya Diyarbekir derû dixwazin fabrika giştik. Ölçewan giş standard e. Abo wî du duyê, abo wî yekê bi havê dijî şêst e firebûniya wî. Yani hemiya ölçewan giş yekin. Mesela ez xura ava yek çetkim, dairekî çetkim ya jî înşatekî. Ji wara pîvim newsa yani ew ji me re mesela ölçî dime ka çi ji me dixwaze ona gurê jî em jê re li va jê dikin. Nexşî wî çi dixwaze em jê re awa wî jê re derdixin û em jê re dişînin. Tenê em dişînin naşînin înşatê newsa gelekî dişînin her derêcî em heta Iraqî jî em dişînin. Em dişînin Iraqî jî em dişînin çiye gelek deram dişînin.
Temaşevan neca îro em kargeyek taybet bi karê streforê derketin pêşberî we. Bi rastî serê da em serê sibê zû hatin vê derê me amadekariyê xwe kir piştî wî jî bi karkerên vê derê ra me strafora girt ser milê xwe bi destê xwe û me bar kir hundir. Bi rastî ew beş bonê min beşek giran bû. Dema destpêkê da em te toz û terpela wê gelekî zêde bû. Me bi destê xwe bar kir hundir ji berî wê jî hinekî em westiyan dûr keda destê gelekî zêde hebû. Beşeyeken bu şeklê me temam kir. Bê temaşevanên hêja niha em ser makîneya xwe ne birasî makîneyekî pir hesas e jî û têlekî wisa zirav tê daye ku şekil di straforê lê beriya şeklê û li vir ew dine wisa programa wî ye li vê derê em çîka wî çê çîzma wî nexşê wî çê dikin û li vê derê em kutikê xwe davên ser goranê çi bixwazin li vê derê jî em derdixin. Mînak ez çi bixwazim tu dikarî li wê derê şeklê wî şeklî wî derdikeve tu çi bixwaz derdikeve. Niha dernekefçune yani. Belê ev têl ev makîneyek çi waye mesela têlekî gelekî zirav dibînim ez. Te zirav e ji bona zêde neşewitîne mesela ölçekê mesela çêkî 10 santim veya têker nav qalim bi têker nav zêde bişewitîne wê ölçê dernaxe. Ji ber vê têrê înceyê en fazla dikin milîmkê jê bişewitîne. Germe jî. Ji germe jî milîmkê jê şewitîne ji bonakî xweş derxeviya. Germaniya vê têlê çend dereceyê yani çend? Heftê û sêyî. Heftê û sê heştê ewa digere. Nihat û mesela ew strafonên mezin ku me bar jî kir ew jî vî têlê çi ew giş vê têlê jê dibe. Wek têla ocağê gem dibe û di nav de digere. Tu li va çi çê bikir bilgisayê de. Belê. Ew li vê derê jê dik. Belê em jê kirin. Bila em bibînin tiştekî çi waye. Temaşevanên me jî bibînin. Temaşevanên me ji ber ku karekî teknîkî ye û hesas e ez nikarim zêde bikevim nav. Kurtek zaten ji mertê em kutkê xwe dibin hundir. Çi malzeme lazimî ji me hebe em dibin kurtek dibin hundir. Em makîna xwe çîzim kişanê bixwazin em wî malzemî davê ser makîneyê wî malzemî em jê dikin. Makîneyê tu davê ser tu goranê ölçeya xwe tu têlê xwe eyar dikî. Tu têlê xwe eyar dikî çûnde tu makîna xwe zaten çîzma te belî. Tu çîzimê çawa çê bikî wiha wî jê dikî. Têlê xwe tu eyar dikî zaten tu siyayê ve dikî têlê te gem dibe. Têla ocağê di nav de digeriya. Di nav de digeri wî malzemî jê dikî. Ev yani va ölçena çizme bixwazê bu makîne gijê bu giçê bu guder dikeve yani. Ama getireceği hoş buna ne gerek? Keki Cafer niha İcad ve dereye melver şükür nal ve aşamayı ne ki esmaz işte aşamayı mesela jibona kile kavra bimine avra 2 santima niha temaşavan ne ki Cafer avra 2 santima mi ava bigrin bele jibona makine ve çizgiye here tamam avra ji 2 santim niva me pay bidneye biraz ji ava vere jiberku mepiva jiberku makine dur daire makine jibona ve payil vele beri ava here ve payil vele beri ava here bele dora vi ana gişe ve çizgiye bele dora vi gişi vavi ve aynı si vavi bele bele nan vi makine çiye ev makine jbo çiye CNC rotere دستان آدر دخه تو چه بخوازه
تجمشتي أو هاوي بعد سنة سنة دردخه سينسي سينسي نار ماكينة ما سينسي يعني دستان دسترافورا كو ما جيكر بنوسا يعني تشي دستان بخوازه تشي دستاني بخوازه اللي بدني دردخه أبي سينسي zaten makine din çi bu? فرقاوي ماكيناتني يا دستان بو هاوي دي daha خوش daha temiz derdخه edine jibona kaplama tujmuşte düz işte o hاوي derdخه avya ayrı ya ayrı her ayrı makine her du jev judane bele emedi txwazem bişuğlinin bula çebibe emijana vya ayarı bir dise aynı kompütere ayar tıkın mı? Kompüter yani emana vya ayar bakın beri tamaşavan ne dise her tiş yani her du makineye de am ayaravi lisar kompütere tıkın makineye ki nazine ve hem jeb ki rezavi xırane ki hem desene ki hoş dene seri. Pişti ku me strafare xo yeku amade bun û hatibûn vê derê me bar kir hundir ve jare jî makineyekê makineya birînê dûr da me strafare xo yek ziraf derbas kir. Dûr da telekî gelekî ziraf heye lê alîkî jî kompîter heye ayara wê li ser kompîterê tê dayîn. Dûr da jî me derbas kir. Kîjan ayar li ser kompîterê bidî ew ayar jûr dertê. Piştî wî jî makineyek ku navê CNC ye ew makine jî şekil dide. Ki şekli cevabı xwaze dikare ser straforê derbas bike me makine duyem da wî jî kir wî beşê xetand. Hûn dibînin CNC makine me sekirî û strafora me ku me şekil daye jî derket niha birastî ev makineyekî dem ji derbas kirin wisa qazî mî saet me vê te ew kirin em ya bana ava temiz bikin bira tamam ava bitkê ve tamam. تماشاvan nijan niha li vê derê em ê derkevin jorê û em li vê derê xerca xwe çêkin. em ê xerca xwe çê bikin. Xerc heme ji bo çi çêkin hinekî Ji bona xerca em ê çê bikin em ê bavên serî malzemî ji bona sert bibe. Belê. Ê qewî bibe ne wisa saxlem Bû saxlem bibe ji li derve dikeviya ya. Berfê, baranê, çûçû mûçû dixwe strafor eğer nava wî nabe. Çûçûk dixwin ji ber wî gerek xerc wer seriya. Tamam. Xerc tê seriya zaten malzemekî saxlem derdikeve. Jê pê zaten boyak tê ser tişkî wî namîn. Belê nam xerca xwe çêkin piştî wî ji xwe em ê xerca ku me çêkir em ê birişîn. Ejam ê pişkot me bikin. Belê. Temaşavan nijan niha em hatin cêkî bilin em çi dikir em ê niha çi bikin em ji me hatin Dikil vê derêca xerca xwe çê bikin ji bona pişkurtmê. Belê ew pişkurtme yan jî ew reşandin ji bo çi ye? Ji bo reşandin ji bo serdbûnê vî strafoyê tu wa wî ana li dîwar xwe çûçik dixwin. Belê. Tu xercê davê ser ji bona saxlem bibe tu boyak dik. Nam xerca çê dikin nav xerca de çi ye? Nav xercê de tutkal heye û kimyasal henin ilacî wî henin nav dikeve ji bona xerc. Belekî giran jî tê na. Ji binavê nexweşe kimyasal amonya xwe ya ji ber wayî wayî. Em tutkala berdinê ye û mermer toziya me ye mermer toziyê em berdinê diye em alîkî berdinê jî alîkî em vê tutkala xwe berdinê ye. Temaşavan nijan namê tutkal berdinê. Ya pîsî balçek mekî weneke. Ya bênekî pir giran jî ye yerine derê de. Abîn ne evê ilacê din anin. Temaşavan nijan. Niha hem li ev keve hem jî serî çavê veke. Aviya bavînê ye. Ez kap kir birim çawa kur.
Ama bugün hava kiramı. Ama bakatın nasıl? Ev ya çibu tego? Ya mermer tozu. Toza mermeri. Ev tutkal behevdu va degre komarab duruşiniz bu ko sağlam Bu sağlam. Toza. Toza izledi. Evet, tabii grani 40 kiloyu. Şavan neca brastici per zahmete. O maşki rahat hay. No vallahi itine. Ayara üç adı ki. Ayar bir sana brav jivar em yavi berdin avya berdine iyi. Ama ne yaptı ne nasıl tozen karım bak. خواهد تشتی مجبور گویی استرافوری ما اوی کتکن جمر واوی فابریکتی لوات شده به جمر واوی تی نفرال ماکینه جیم چیزی میوی شده کن ام واز جده کن ام دتایو کشی در دخل جمع چه بخوازن متحد ام ولات شده کن هنگ معظمه هیه ام واد قالب را در باز کن خشتی سر هنگ جی ام جده کن ام تینم وی داری اید ماکینه در باز نابن ام وی داری پسکرتمه دابین سر Amaca püskürtme tişki farklı jeyde tişki tüneyi. Sadece evde makine derbas nabe. CNC makine derbas nabe. Bela deseni vihenin tu makine derbas be gitce xeş de nabe. Mecburi ki tu desta bavi. Demeçeven mi canna me xarca xo amade kirgo ve xarca me keke nasıl sena ve ev ki nava kuvvet ki ucuz reşandın. Naham dreşemin ses strafora xo. Kişi kome armanca reşandın ece eve ev reşandın navi kavi dike. Ez izin abi gördüğünü. Keke cafer bu da ne ez gördüğünü. Böyle kuru diyor ama böyle. Geleyim nivir çekin. Careki bir car benim. Kap demez çekim careki. Bıraşınım. Aşkım. Şemaşevan nece naze bıraşınım. Al. Şu. Rıcıya. Bir Aliye baba vecmine. Tamam. Çağızım kim? Beli pişti ku me şekilde strafore xo ve jareci beşek ya beşe davi dur da jî xercek me heye me xerca xo amade kir. Pişti ku me xerca xo amade kir ve jare me strafore xo li ciyekî li erdê raxist û bi ew tiştekî dibêjin jara demançê makîneyekî biçûk e bi wî me reşande ser straforê. Dur da hem ew makîna wî tune ji ber makînê tune bi desta tê kirin û him jî ew strafor dema ku ew xeş digeve navê qewîtir dibe. شکر نه سختی توی هم شخور به دوباره خوش دکن هیچ نپس کره که هم شخور دو شغلن ایشه میه هم شخور بخوب خونن گده آپی منه بس مامی منن گده خاله منن هم شخور واد خبتن و کس کی سر متونه یعنی هم شخور بخود خبتن ایشه می چی هم زانن یعنی تشکیلر که لازم ببه چوا ببه چه بخوازه هر تشی خواهم گشی زانن واد چه دکن هم دردخن ای تو پس کره تونه سخنتیاگ متونه و شکرم دو شغل ایجی هی
به تماشاوان یجا براستی مرا شاندنا خوشی کرد او خرجا کو مچه کرد بو مرا شانس رفرا کو ایرو همو امپرا علاقه دارن ام گلکی وستیام براستی کدکی گلکی مزندا ایرو ملودره کارس رفروجی کارکی وسه کو تدا گلکی کدکی مزن هیه مجهول دام وی برنامه بین سر ekranın ve mecderband emciketin برنامه burası برنامه ki hem geleki zahmet bu hemci gram bu ve haftaya emlame de bun haftaya gidin libajara gidin ama cardın derkemin peş veriyor.